Miletê me yê hêca, miletê taxê Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ê berxwedêr. Wek hûn jî zanin dewleta Tirk a faşîst ji mehê Nîsanê heft mehene li ser çiyayên azad, li ser çiyayên Kurdistanê her roj teyareyê xwe bi tang û topê xwe, bi hemû derfetên xwe êriş dike, dixwaze îradeyê gerîla tune bike. Belkî ne carê yekê ye ku dewleta Tirkiyê sîleha qedexekirî, sîleha kîmyawî û ezmana Kurdistanê bi kîmyasalê tim û tim topbaran dike. Helbete ger wetaya kiryara dewleta Tirkiyê û bi seroketiya faşist ê mezin Erdogan em bixwazin wetayê vê nas bikin, hev heqîqet û rûçka dewleta Tirkiyê ê faşist dide xuyakirin. Bi hemû derfet û îmkaniyatê xwe hev dixwaze îradeyê çend milyon însan tune bike. Ji bo me çi layiqtî ye? Kîmyasal, kuştin, komkujî û dibe hûn ê werin çûkê xwe bidin erdê û ez ê îradeyê we teslîm bibim. Em jî li va taxê mesaja xwe ji bo Erdogan û sistemê wî faşî em dibên gelê Kurd hîro 40 sal ne Tevgera Azadiyê di nav tekoşînekî pir mezin de ye û ji 40 salî heta royê hiro ê berî te hatine û hemû derfet û îmkaniyatên dewletê seferber kirine ji bo va tevgerê tineyî bikin hew bi xwe tine bîne. ونرسل من هنا تعازينا إلى القائد عبدالله أوجلان وكافة المناضلين في الجبال وكافة عوائل الشهداء في كافة أنحاء كردستان والعالم، لأن شهداؤنا تخطوا كافة المحيطات مثل ما القائد عبدالله أوجلان أراد وقال ثورتنا مستمرة، ما زال الشهداء مستمرون في مسيرتهم، ونحن اليوم وهؤلاء الشهداء الذين قدموا الغالي والنفيس من أجل الحرية والعدالة والكرامة.